Rêhevalekî me yê hêja qedir bilind Şehîd Salih Mislim bavê welat hemû şehîdan bi bîr tînin û bejna xwe li beremberê hemiyan ditewînin. Şehîd Salih Mislim erek em çi qasê jî biafin li gorî tekoşîna ku kiriye, li gorî xebata ku bi temenê emrê xwe yê dirêj daye meşandin, belkî gotin têrê nake. û bi gotinê tenê jî em nikanin wespekî li gorî pêşengekî wisa em bidin wasifkirin. Şehîd Salih Mislim ji aliyê her kesekî van dihate naskirin. Bi qedrê xwe, bi ihtirama xwe û bi sekna xwe. Her kesî bi cavekî mezin, welatparêzekî mezin didît û qedir ihtiram jêr dikir. Layîq e û îro em li vê derê di çelrojiya wî de Salih Mislim di van çelrojî de ji bala me neçûye û ji ber çavê me jî nehatiye winda kirin. Belkî fîzîkî jina me bar kiribe, lê weke rih, weke fikir, weke seknek ên bi me re jiyan dike.